Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû em li pêşberî we ne ji bona tevahiya gelê xwe dibêjin roj baş. Bi vê roja xweş, bi vê sala xweş ya ku taybet em wê dibêjin ev sal sersala gelê Kurd e, sersala gelê bindest e, gelê ku her tim û tim li azadiya xwe digere. Çima sersala wê ye? Ji ber ku 47 sal di ser damezrandina Partiya Karkerên Kurdistanê derbas dibe. Bi hebûna wê, bi avakirina wê, bi têkoşîna ku ev partiya hanê da destpêkirin beriya niha bi 47 salan, wê roja hanê em dikarin bibêjin roja vejîna gelê Kurd e. Roja ku gelê Kurd hebûna xwe nas kirin, doza xwe nas kirin, nas kirin ku mafekî wan heye, gereke di riya têkoşînê de, di riya xebatê xwe de, di hemû waran de, çi warê eskerî, civakî, siyasî û hemû warên dîtir de, gereke têkoşîn bikin heta mafê xwe bi dest bixînin. Taybet vê roja hanê li Rêberê Gelan Rêber Apo pîroz dikin, li şehîdan pîroz dikin, malbatê şehîdan li hemû gelê Kurd û Kurdistanê pîroz dikin û li tevahiya gelê ji pêkhateyên din jî bêguman em pîroz dikin. Em bernameya xwe bi vî rêbazê han didin destpêkirin û bêguman bernameya me jî ser du beşa ye. Beşê me yekemîn ev e. Mêvanê xwe nas dikin, pirsên pir xweş derbarê vê mijara hanê de ji wan dikin ji ber ku îsal şahiya me, roja me bi rêbazekî dîtir tê pêşwazîkirin. Bi rêbazê ku Partiya Karkerê Kurdistan bi wê kehanê, bi wê gava han re bû ku êdî bi rêbazê yê siyasî doza Kurdî bi ser bixînin. Em bi hev re mêvanê xwe nas bikin û mijarê xwe yek bi yek jî bêguman ji wan dipirsin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Cewahir Osman e, tu bi xwe jî endama Kongra Star e. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş Sercan. Hûn çawa rewşa we çi ye? Spas dikim. Gelek. Gelek spas. Mêvanê me yê duyemîn jî Mihyedîn Hesen e, tu bi xwe jî endamê Meclisa Malbatê Şehîda ye. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş bo te û ji bo hemû me. Spas dikim. Pir baş im. Spas dikin. Heval Cewahir, wekî destpêk bêguman li te û heval Mihyedîn vê roja han pîroz dikim. Roja vejînê bêguman li we pîroz dikim. 47 sal di ser têkoşîn, berxwedanekî pir mezin, berxwedanekî bêhempa hate derbaskirin ku bêguman qelenê vê berxwedana hanê jî pir giran bû ku ji ber wê bi hezaran şehîd jî li ser vê doza hanê şehîd ketine û têkoşînekî pir mezin bêguman dane wekî destpêk. Her sal em vê roja han bêguman pîroz dikin. Her sal di 27 mijdarê de ev roja hanê tê pîrozkirin. Doh bû salvegera Partiya Karkerê Kurdistan. Salvegera me bû, bêguman em wê dibêjin. Lê îsal bi rêbazekî cuda em vê roja hanê pîroz dikin. Ji ber ku êdî partî ne wekî rêbazê xwe yê leşkerî maye, êdî rêbazê ku bi rengekî siyasî xwe derbasî dilê her kesî kiriye û bi wê rêbazê hanê êdî em vê roja hanê pîroz dikin. Wekî destpêk hûn bixwazin tiştekî bibêjin kerem bikin. Ji xwe ji bo hemû gelê me, ji bo hemû temaşevana, ji bo her welatparêzekî, ji bo her kurdekî ku bi bîr û bawerî wekû naskirina PKK di 47 salên derbasbûyî de bîr û bawerî nêzîk em li her kesî pîroz dikin. Rêber Apo xwediyê ked û emeka mezin, malbatên şehîdan, li hemî gazî û birîndarên şer ê ku ew jî bi hezaran endamê xwe winda kirin ji bo vê dozê wek şehîdên zindî tên naskirin. Her wiha ji bo hemû şervanê me ê di qadê şer de, ê ku di çeberê şer de, di moziya de heya vê kêlîkê li ber xwe didin, ji Zap û Metîna bigir li Çiyayê Kurdistanê heta her moziyekî ku şervanekî YPJ û şervanekî QSD'ê cî tê de digirin em pîroz dikin. Bi rastî yanî di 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 şîrovekirina vê merhelê de an jî di vê roja dîrokî de ku 47 sal ser partîkî ku bû partîkî gelerî yanî ne di asta partîbûnê de ma ne di asta beşekî civakê an kes netewekî de jî heta ma her karkerekî her lêgeriyekî aştiyê û azadiyê û û li ji bindestbûna sîstemê desthilatdar xwest ku derkeve ev partî nas kir. Bi salan em pê re mezin bûn bi rastî jî. Di naskirina partiyê de me xwe nas kir. Me dîrok, pêşeroj. Hêviyên azadiyê, demokrasiyê, hêviyên ku îde nifşên werin gerek bi keda vê tekoşînê îde azad jiyan bikin, bi keramet jiyan bikin. Wekû hemû gelan, wekû hemû netewan li ser xaka xwe, li ser dîroka xwe pêşeroja xwe ava bikin. Evane hemû ji me re pir girîng bûn. Û ew tekoşîna ku wekû gel, wekû şervana, wekû Rêber Apo, wekû rêgezên vê partiyê em ser van rêgeza mezin bûn. Rêgezê ku yanî belkî di axaftina serokatî de ku digot ez fikirîm ku min got Kurdistan bindest e ji wê axaftinê me partî ava kir. Ev partî jî ne wek min got ne netewek tenê hedef girt ne Kurd. Mane di avakirina PKK'ê de endamê ku an jî camiî talebe yê ku ji nîvêrsîtiyê çend kes kom dibin û ji bo doza Kurdan, ji bo doza mirovatiyê nîqaş dikin. Ji gelê Tirk bûn, ji gelê Kurd bûn. Piştre gelê Ereb jî tevlî dibin û digihin asta şehadetê, berxwedanekî bêhempa çêdibe, berxwedanek li zindana çêdibe, bi salan ew berxwedan dibe bingeha avakirina şoreşekî ku bi xwîn û xwêdanê û bi berxwedanekî bêhempa tê avakirin. Evana heme bi hesrê dayîka tê avakirin. Yanî gel û şerger û şervan û her kesekî ku difikire ku welatê wî çi ye kî ye û çawa bi perçe bûye û çawa evqas siyaset li ser hatine kirin, çawa evqa înkar û îmhal ser dîroka wî û hebûna wî pêşeroja wî dibe, evane hemû jî Di van di vê kelê de wek kelekî agirekî ku bikelê û bibe volqan her kes bi hevdû re îde teqiya de'w kir bû bû doz bû dozekî mezin bû dozekî dîrokî û merhele merhele her pêngavek ji pêngava 15 tebaxê bigir ji berxwedana mezlûm û egîda bigir û kemal û xeyriya bigir yanî her merhelek pey merhelekê de vejînek bû yanî em ne damezrandina PKK tenê de Wek rojekî vejîne. Her merhele vejînekî nû, teqînekî nû bû. Ji bo avakirina vê partiyê yek ya din jî ji bo ku her gelî jî di hundirê xwe de bigire. Yanî bi rastî wek naskirin, wek tevlîbûn, wek me gotî em pê re mezin bûn, me PKK vî şikilî dît. Belê. Heval Mihyedîn em tên cim te, bêguman li axaftina te destpêkê jî guhdarî dikin. Tu wek bavekî şehîd, Vê roja hanê wekî malbatên şehîda hûn vê roja hanê mînak hûn çawa dibînin, çawa pêşwazî dikin? Taybet mesela min destpêka xaftina xwe de got û heval Cewahir jî anî ser ziman. Îsal bi rêbazekî pir xweş bêguman ji salên dîtir hîn bi coştir, hîn bi têkoşînekî mezintir, hîn bi rêbazekî dewlemendtir ev roja hanê tê pêşwazîkirin û li ser esasê pêşwazîkirina wê jî bêguman ew yek tê teqezkirin ku partî her û her di dilê her kesî de ye. Hûn vê wekî destpêk çi dibêjin? Spas ji bo wa û vê roja dîrokî vê vejînê serî de em Rêberê Însanetiyê Rêber Apo pîroz dikin. Hemî malbatê şehîda pîroz dikin, hemî şervanê xwe pîroz dikin. Ez karibim ji behrê nuqtekê bênim ser ziman bi rastî jî kedeke herî nirx û pîroz Partiya Karkerê Kurdistanê ji bona Taybet gelê Kurd û gelê îro em pêkhatiyên ha em ser jiyan vê erdê em ser jiyan dikin. PKK gavnê pir nirx û pîroz destpêkê de heta roja îro hatane avêtin. Em ew şehîdên ew bingehê esas ji me re danîn şexsê şehîd Heqî Qerar de. Em hemî şehîdê Tevgera Azadiyê em pîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber wan ditewînin. Bi rastî jî niha pkk kete merheleke nû de, merheleke pêşwaziya pkk û salvegera pkk. Ji xwe heval jî anî ser ziman, gavê tên avêtin timî jî gavê nû ne ji bona gel e. Bi rastî niha pêşwazî piştî nama serokatiyê ji bo aşîtî û demokratiyê bi rastî jî cîhanê hemî bela bû. Tim jî serokatiyê ew pîlanê dijmin dixwestin Kurda tune bikin, tim jî serokatiyê Tim jî vale derxist. Ev jî gavek ji wa gava bû. Gava benga aşîtiyê bi rastî jî îro her kes li vê bengê xwedî derkevê. Em jî yek Meclisê Malbatê Şehîda, em jî yek gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em vê bangê pêşwazî dikin û bi rastî jî em piştgiriya wê jî dikin. Banga ji bona bes kuştin çêbibe bêtirî xwe ev aramiya ha li cîhanê her derî bela bibe. Yanî merhelen ha texîratê dine hemî çê dibin. Serokatiyê Pêşiya xwe bi dihê sala dibînê dizanê çi çê dibê rastî jî. Lê banga serokatiyê bi rastî jî bangeka cihê bi rêz û ihtiramê ye. Her kes îro vê bangê qebûl dike banga aşîtiyê û merhele niha pkk kete tê de merhelekeke nû ye jî bi rastî jî. Ev merhele nû jî Tim jî me got cisrê esas pkk mîrasek ji bona vî gelî hiştiye. Ev gel karê xwe bi sedê sala Ser vî mîrasî jiyan bike. Kedek pir nirx û pîroz hate danîn. Bi hezara şehîd hatin danîn, bi hezara ê parçek laşê xwe danî da ji bo vî welatî, ji bo vê axê. Pkk bexîltî nekiriye ji 77 de heta roja îro em 72 de heta roja îro em tê de jiyan dikin. Her gavê tên avêtin jî hemî jî gavên ji bona vî gelî ye. Û gel jî bi rastî jî kêfxweş e yanî gel çi dixwaze yanî gelê 20 û piştî 28 serhildana de yanî hemî komkujî û tiştê taybet Bakurê Kurdistanê de yanî dijminekê kevî dijminî rehm û şefeqet tune bû yanî koç koçkirina gel çewtandina gunda kuştin û lêdan û bi rastî jî tadeka pir Bakurê Kurdistanê li gelê me kirin. Lê yê hemberî vê bi zordariyê sekinî Partiya Karkerê Kurdistanê bû yanî. Dijmin çi digot? Digot min Kurd xistine ser wa xistine bin talê de û ser wa sebandiye û nemekarin hemberî min serê xwe rakin. Lê 84 de fîşekeyeke mîn Şehîda Şehîdê Nemir Şehîd Heqî Qerar fermandarê me yê mezin gula yekemîn ser yanî singa dijî min de hate teqandin, artêşek hate avakirin û PKK jî çûna şehadeta şehîdê Şehîdê Nemir Şehîd Heqî Qerar 78 de PKK hate avakirin û PKK li cîhanê hemî bela bû yanî dijmin dixwest vê vê merhelê yanî pêşiya wê bigire lê bi rastî jî ev fikir û raman nikarî û pêşiya wê bigire li cîhanê hemî bela bû niha gavê nirx têne avêtin ev gavê he jî her kes îro vê bangê qebûl dike banga demokratî yekhevî mînak em bêjin niha em Bakur û Rojhilatê Sûrî de ne bi hemî mikewnatê xwe ve îro em ser vê erdê jiyan dikin Bi erebê xwe ve, bi kurdê xwe ve, bi siryanê xwe ve hemî jî bin vê felsefê ve, ne ji vê felsefê bena bi rastî jî xwînê giha ba kabokê. Lê felsefa Rêber Apo, jiyana hevbeş, biratiya gela bi rastî jî îro em dibînin her kes jî vê felsefê qebûl dike, xwedî li vê felsefê derkeve. Belê. Heval Cewar ez vegerim cim te doh bû salvegera partiyê bû. Mînak ez bêjim ev ne tenê ev du roj sê roj in yan jî heftiyeke gelê Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanî bi giştî jî di nava wê liv û tevgera hanê de ye ji bo ku vê roja hanê pêşwazî bikin. Li Rojavayê Kurdistanê bi çi rêbazî hat pêşwazîkirin? Mesela li gor tevlîbûna we, li gor şopandina we êdî ev roja hanê çawa li Rojavayê Kurdistanê tê pêşwazîkirin? Ji xwe me got yanî berê 20 sala zêdetir jî belkî Rêbertî got ji bo PKK'ê guhertin û veguhertin gerek e. Lê ema dibe ku dema wê jî nehatibe. Û yek dî jî yanî ku PKK berî ana jî çend gavên ber bi aştiyê ve an agirbest elan kiribû lê ema mixabin terefê din cidî nedigirt yanî. Lê ema dem ev dem dema aştî û civaka azad û demokrat e. Ji bo Rojhilata Navîn giştî jî pêwîstiyek mezin bi aştiyê heye û gel jî yanî bi taybet di vê salê de ji ber ku em wekû gelê Kurd bi rastî em em aşiqê aştiyê ne em ne aşiqê şer in. Ji ber wê coşa wê cuda bû bi rastî. Kêfxweşî daketina qada ser malperên tora civakî hevdîtina Malbatan de, di hevdîtina kesayeta de pêşwaziya vê rojê rengekî cuda bû bi rastî. Ji ber ku PKK bi fesixkirinê ji bîr nabe. Lê ema bi pêngava aştiyê bêhtir di mejî wijdanê her kesekî de xwe bêhtir didê naskirin. Şewqa. Wê pêngava aştî û civaka demokrat bêhtir tesîra xwe li li rewşekî dî an jî li rewşa civakê ku ber bi aştiyê were. Şer îde disekinê, agirbest dest pê dikin, guhertinên milê siyasî, milê naskirin, milê destûrî hegel Bakurê Kurdistanê be, hegel Rojhilatê Bakur Rojhilatê Sûrî bê wê tesîra xwe yê erênî li her çar perçê Kurdistanê bike. Ji bo wê coşa wê, nêzîkatiya wê, kêfxweşiya gel rengekî cuda bû îsal. Belê. Heval Mihyedîn em vegerin cim we ez wê bipirsim. Niha êdî têkiliyekî çawa girêdanekî çawa di navbera pkk û gel de çêbûye? Ji ber mesela pir gotinên cûrbecûr derdiketin digotin piştî fesixkirina pkk êdî tiştekî wisa di nava Rojeva gelê Kurd û parçeyê Kurdistanê dîtir de namîne. Lê mesela me tiştekî dijberî wê dît. Hûn dikarin çawa binirxînin? Êdî girêdanekî çawa bêtir xurtir çêbûye? Bi rastî gelê me ev 50 sal e PKK re jiyan dike. Gel ne ew gelê berê ye, gelê bêjin yanî gel gelê me û şervanê me Di qada de jî bûn yek û gelê me di civakê de jî bûn yek. Yanî gelê me bi rihên gelê şoreşgerî bi rastî jî tim jî xwedî li partiya xwe, xwedî şervanê xwe derkevê. Pêşwazîka bi rastî jî pir kêfxweşî cudwayê gor tê gotin bi rastî jî bêhtir gel ne gelê Kurd tenê jî mikewnetî jî em dibînin bêhtir xwe pkk kom kir bêhtir yanî pkk bû mînak ji dinyayê hemî re pkk xwe ispat kir cîhanê hemî re jî got ez ji bona parastina gelê xwe jî hazir im canê xwe bidim ji bona aşîtiyê jî bi rastî jî pkk gelek tişt ji bona ev aşîtî bi ser bikeve tenazil gelek kir yanî heta fesixkirina pkk de şewtandina çeka Kişandine, vekişandine, gerîla, çiyayê azad. Yanî ev hemî jî ji bona gel bû. Gel gel çi dixwaze? Gel jî dixwaze aşîtiyê, gel jî dixwaze û bersiva gelê me ev e yanî. Gelê me dibêje em şervanê xwe re ne. Çi biryara partiya me bide em pê re ne. Bi aşîtiyê re ne. Werê xwestin jî ji bo berevaniyê jî gelê me hazir e. Bi rastî gelê me destpêkê de 53 sal e gelê me bexîltî nekir. Him Tevlîbûna zarokê xwe di nava vê şoreşê de û him jî 24 saete li qadaya xwedîderketina gel him jî li PKK û him jî felsefa Rêber Apo. Belê. Heval Cewahir em hinekî girêdana jin û PKK bi hev dûre nas bikin. Mesela dîroka PKK ji destpêka avakirina wê û heta roja îro jin jî xwedî mohrekî pir dewlemend bû di riya wê de. Êdî niha em dibînin rixmî ku hemû tiştê ku li ser qadê çêbûne û veguhestinên ku êdî çêbûne lê li kêleka wê em her tim û tim wê girêdana ya pir xurt di navbera partî û jinê de dibînin. Hûn çawa dikarin nava nirxandinê xwe de bêjin? Di nav PKK'ê de şoreşa jin jî pê re dest pê kir. Yanî şoreş ne tenê leşkerî bû, ne tenê jî a civakê tenê bû. Kêleka şoreşa Kulçiyayê Azad, tevlîbûna qîz û xortê vî gelî rêxistinên jin di hemû qadan de jî dest pê kirin. Ji ber wê û di xala yekem de an jî nuqtayekî pir girîng e ji kombîn ser ziman bîr û baweriyê rêbertî bi jinê. Ku jin îxanetê nake, ku jin wê dev ji doza xwe bernedê hesanî. Çawa li zarokê xwe, li keda xwe, li malbata xwe xwedî derdikeve û ewqa fedayî dike, wê li şoreşê jî ew qeyse fedayî, ew qeysî xwedî derketin, ew qeysî bawerî di şexsê ewqa şehîdên pêşeng de wek Zîlana, wek Berîtana, wek Sakîna, wek Saraya bi hezaran şehîdên jin yê ku di merhelên mezinbûna PKK'ê de Bi ked û emeka van şehîda pêşengtiya van şehîdê jin PKK mezin dibû. PKK ket her malekî de û dilê her jinekî de. Ji ber ku kesayeta jin î de bi îrade bû di di şexsê îdeolojiya PKK de. Ji ber ku her jinekî xwe di PKK de jinbûna xwe da diyarkirin, hebûna xwe da diyarkirin. Yanî PKK bû hêz ji hemû jinên di nav civakê de Heval anî ser ziman hemû pêkhatiyê dijî heta kombûna wa di xala yekem de an sebebê yekem de ku jin azadiya xwe di nav îdeolojiya îdeolojiya PKK'ê de dibînê bi rastî. Îdeolojiya îdeolojiya Rêber Apo de ku xetên qalind rê şanî da jinê got kerem bik î de ti jî bib xwedî îrade. Yanî di kîja şoreşê de hege ser asta kurdî bê an jî cîhanî bê ku jin qadekî çekdarî an jî hêzekî artêşekî jîn wiqasî mezin li deşta, li çiyan, li ku hat xwestin jinê cî tê de girt. Çiyayê Kurdistanê ewqa rêxistinên jin mek me got ê leşkerî, ê rêxistinî, ê siyasî her wiha li Bakur Rojhilatê Sûrî YPJ bû mînak cîhanî. Ma çawa em ê ne deyndarê fikr û ramanê Rêber Apo bin? Em ê çawa ne deyndarê dîroka PKK'ê bûn? Yanî evane hemû jinê re bi taybet tiştekî cudayî ye. Heta li cîhanê jî deng veda. Yanî her kesekî bi sedan şervanên an jî jinên enternasyonal ê ji hemû welatan ji Ewropa, ji Amerîka, ji heya ji Astralya tevlî şoreşa PKK'ê bûn. Çima? Xwebûna xwe, hebûna xwe, nasnama xwe di nav PKK'ê de dîtin. Yanî PKK ji jinê re nasname ye, rastî ye. Ji jinê re îrade ye, ji jinê re hebûn e, ji jinê re jî statoyekî jinî ku karibe xwe hezarên sala bide jiyankirin û ser piya bisekine. Evane heme yanî di fikr û ramanê Rêbertî de, di îdeolojiya PKK'ê de wek me got di rêgezê ku PKK li ser ava bûyî hevjiyana azad, azadiya jinê esas girtin, felsefa jin jiyan azadî a ku niha dîsa wek me got bûye felsefeyekî cîhanî ji asta sloganê derket yanî bû bû felsefe. Em dibînin li Hindistanê, em dibînin li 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 Îranê, em dibînin li heme ciyê ku şidet û tundî li ser jinê tê kirin, mafê jinê tê binpêkirin, felsefa jin jiyan azadî î de serhildana çêdike, î de raperîn çêdibin, î de neqebûlkirin çêdibe. Ji ber ku bi rastî jî wek me got dîroka 50 salî ne dîrokek hesan çû, wek me got bi hezarê şehîd e, bi hezarê birîndar û gazî, bi hezarên dayikên kezebşewitî, bavên ku êşxwarî hene. Evane hemû jî mîras in, hemû jî nirx in, nirx in PKK li ser ava bûye. Yanî Rêber Apo digot PKK bi şehîda dibe PKK. Em jî dibêjin PKK bi rêxistina jin bû PKK, bi hêza jin, bi baweriya ku bi jin hat, bi pêşengtiya jin giha va asta jî. Yanî ev heqîqet em nikarin jê birevin jî kes jî nikare jê bireve. Ser vî esasî ji jinê re tiştekî cuda, nêzîkatîkî cuda, girêdanek cuda bi rihê PKK re yanî ji milê jin ve. Belê. Heval Mihyedîn em vegerin cim we ez ê bipirsim niha û şûn de hûn partiyê ber bi ku derê de dibînin? Piştî hemû tiştê ku di nava qada de çêbûye. Ji xwe niha bêhtirî xwe di Bakurê Kurdistanê de banga şêtiyê bi rastî gerek xwedî derketina gel bêhtir li ser piya bin texdê li dewleta Tirkî bikin ji bo ev bang ser bikeve yanî banga şêtiyê ji xwe niha em dibînin bêhtirî xwe Pir weft diçin ba serokatiyê û tên. Lê merhela niha em tê de bi rastî jî merhelek dîrokî ye, merhelek hesas e. Gerek her kes îro xwedî li vê bangê derkeve û taybet me got jî yanî perlemanê Tirkî de niha futbol aliyê wa ye tiştê merhela tiştê dihate xwestin danûstandina birêz bi Rêber Apo re yanî tiştê hate xwestin Rêber Apo kiriye îca niha dewleta Tirkî divê gavna bavêje yanî ew gavê werin avêtin jî ji bona yekheviya Kurd û Tirk bêtirî xwe ser wî esasî ew gavin werin avêtin ew jî bersivna bidin yanî gavna werin avêtin lê tarîxan han bînin me berê de jî Kar û xebata li ser hatî kirin yanî me got jî pkk bingehê esas li civakê re hatiye danîn îro merhela niha nû bêhtir ferehkirin, bêhtir texîra nû, bêhtir milet xwedî derketina milet li vê partiyê heta roja îro yanî ev partî bi rastî jî heke gor me didît lê niha ew dewletê berê Kurd nas nedikirin, bi rastî jî îro em dibînin dostê Kurdan a, em dibînin îro piştgiriya Kurda dikin. Merhela hemû jî siyaset hatiye xeyrandin yanî ew coğrafya berê nemaya zulm û zordariya. Îro çilo Sayîk Spî ku meselen kirine çar parçe zulm û zordariya taybet gelê Kurd hate kirin. Lê îro gelê Kurd bi rastî jî gavnê nirx tên avêtin heta em bînin di Rojavayê Kurdistanê de yekrêziya mala Kurdî ev jî kedekê bi rastî jî ew behra serokatî di wir de jî hebû. Em dibînin di Başûrê Kurdistanê de, em dibînin di Bakurê Kurdistanê de, Rojhilat de hevgirt. Ev hevgirtina hev rastî jî hemî jî serokatiyê tiştê serokatiyê milet û taybet jî gerîla yanî tiştê serokatiyê dibêjî her kes qebûl dike xwedî lê derkevê ev jî gavnê nirx û pîroz in yanî dîsa jî banga min ji dewleta Tirkî re divê gavna bavêjin firseteke dîrokî ye vê firsetê qezenc bikin xwedî lê derkevin hemî cara ev firset nayê ji bo biratiya gela bi rastî jî Ev merhela talî ye gerek e bes xwîn were rijandin, aramî were yeke gotî ji her çar parça de ev nama aşîtiyê û demokratiyê gerek li ser erdê pratîk pêk pê were her kes xwedî lê derkeve ji bo ev bang bi ser bikeve. Belê. Em hîn li gel te ne heval Mihyedîn di dawiya axaftina xwe de. Tiştekî bêje, bangewaziyek te hebe, nameyekî te yê taybet hebe, kerem bike. Ji xwe ji bona careke dî em dubare dikin salvegera 47emîn em li hemî malbatê şehîda Tevgera Azadiyê bi rastî em deyndarê Tevgera Azadiyê ne, em deyndarê keda Rêber Apo ne. Ê ji bîrkirina vê keda Rêber Apo xiyanet e. Keç û xortê îro dev ji her tiştê xwe berdan, bi sala berevanî ber me de kirin heta em gihandine vê merheleya em cîhanê hemî dane naskirin. Îro em li ser vê erdê alem me nas dike, bi vî zimanî em em serbest diştexilin. Hemî jî keda Tevgera Azadiyê, keda wa şehîd e û keda Rêber Apo ye. Em dêndarê vê kedê ne. Em jî yek malbatê şehîd e. Em tim sozê xwe bi şehîdê xwe re nû dikin, bi serokatiyê re nû dikin. Em şopdarê rêya wa bin. Ew destkeftiyê ji me re hiştî, ew mîrasê ji me re hiştî, em xwedî lê derkevin, em biparêzin. Heta nuqte xwîn damarê me de jî bişuxilê, em ê dûv xwe da şehîdê xwe bin û dûv xwe da rêberê xwe bin. Careke dî vê roja dîrokî salvegerê em cîhanê hemî pîroz dikin. Şervanê xwe, gelê xwe, birîndarê xwe û em sozê xwe jî şexsê Şehîd Heqî Qerar da hemî şehîdê Tevgera Azadiyê em nû dikin. Em ê şopdarê rêya wan bin û em ê tim jî ala wan bilind bikin. Belê gelekî spas dikin. Heval Cewher tu jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje kerem bike. Ji xwe em jî ji pîrozbahî zêdetir Ew tekoşîn û xebatkirin ango karkirin li ser bicîkirina Însiyatîfa Aştî û Civaka Demokrat û avakirina civaka komînan û ji bo dîsa şidet û tundî li ser jinê rabe, felsefa jin jiyan azadî Bibe bibe rêgezê heme civakên cîhanê ji bo heme civakên Rojhilata Navîn, Kurdî be, Ereb be, Tirk be xwe bi felsefa jin jiyan azadî bigihîne asta civa avakirina civakek aştî û demokratîk û komînal. Dîsa em dibêjin li me hema pîroz be li ekîpê Stêrk TV li heme lêgerên azadiyê, li heme kesayet welatparêz, li Rêber Apo yê ku pêşengtiya avakirina vê partiyê kir û ji partîbûn derket bû tevgereke civakî, bû tevgerekî cîhanî. Her kes jî bîr û bawerî tevlî bû, em dibêjin pîroz bê li me te re. Gelekî spas dikin ji bo peşdariya we û dubare bêguman em jî li we pîroz dikin. Spas ji bo hemû axaft û nirxandinên we. Spas bo we jî. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe li vê dira em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Beşê me yekemîn ji bona îro ji bona taybet vê xeleka me bi dawî dibe. Em li dosya xwe temaşe dikin û beşê xwe yê duyemîn em li we vedigerin. Roj baş temaşevano. Dem baş, hemû katê we xweş bin. Em her car we di xweşiyê de bibînin. Pêşverojek xweş. Ji vî geliyê re ji we tev da re. Îro me çîrokekê derbas kin bi hev re bibêjin û em hêvîdar in jî em fêdakê jê bikin û em katek xwe jî pê derbas kin. Çîroka me îro çi ye temaşevanê hêja em ê bêjin. Çîroka me. Dibêjin rehet dibe cihê xincera lê rehet nabe cihê gotina û xebera. Avaya gelê me ji zû de dibêje pêşiyê me veya gelekî kirine tê gotin û gelek jî li ser disekinin. Dibêjin carekê li daristanekê mirov, insan jiya û şêrek bûn destbirakî hevdû gelekî ji hev hez dikirin. Şêr ji ê mirov digo digo daristan li ber te yî tu bêminet î. Çi heywan û çi xezal û çi tiştê xweş ku dilê te bijiyayê ez ê ji te re bînim. Tiştê ku ew ji lamîhan daweta xwe bi goştê xezala derbas kiriye a kurê xwe şêr jêr xezal anîn, jêr kovî anîn, jêr tiştê wilo wilo bej dijîn jêr girtin û kêfa wan ji hevdû re dihat û dest birakê hev bûn şêr û mirov diçû mêvandariya hev, ew dihat mêvandariya wî, ev diçû mêvandariya wî. Serfirazî bû, xweşî bû, şêrê qeralê daristanê. Bê belê carekê ew mirov di rê meclisa şêr rûdinê. Melûm e mirov mirov e û şêr jî canwer e, ajal e. Heywana dixwe û tiştê xav dixwe. Bêhna yanî a şêr ne wek a mirovayê. Dibê wilo ê mirov serê xwe ji ber şêr wilo dayî alîkî şêr matmayî ma. Çima got çima tu wilo dikî çima tu ji ber me tu wisa dikî. Ew ê han jî şaş bû wilo got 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 qisûra min efû bik qeralê min got wilo wilo bêhnek wilo hat min ez pê Pê êşiyam. Şêr dîn bû. Got ez î saxî ne mirî. Tu di meclisa min de tu nêzîkî min de dibê bêhinek ez jê aciz bûme dêmek got tu ji mir dibêje. Belê got ez û te ne bi peymanekê destbirakê hev bana niha min ê te ji hevdû bixistaya. Rab ji cem û ez carek di te li vir nebînim biqeşit ji vê derê. Ji ber got rehet dibin dewsa xincera Lê rehet nabe ti carî dewsa gotina û xebera û ji hev qutbûn, dewsa gotina û xebera dijwar e, cihê xwe digire, em hêvîdar in em ha ji vê xala hestiyar hebin û em em ti carî dilê kesî nehêlin û em hêvîdar in kes jî dilê me nehêle ta carek din hûn bimîn di xweşiyê de gelkî gelkî bi xatirê we temaşevanan. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn em li pêşberî we ne. Di mijara me yê duyemîn de taybet em dixwazin balê bikişînin li ser du beşan di Zanîngeha Rojava de. Yekemîn beş ew e wêjeya zimanê kurdî û wêjeya kurdî ye. Duyemîn beş jî fakulteya ziman û wêje ye. Bêtir dixwazin nas bikin gelo ev her du beş di nava Zanîngeha Rojava de ji kengî de ji destpêka damezrandina wê yan paşê cihê xwe tê de girtine. Pêre pêre jî hijmara xwendekarê ku xwe lê digirin û taybet di nava nirxandin de jî dixwazin balê bikişînin piştî hilweşîna rejîma Be'es gelo hijmara xwendekaran bi çi rêbazî zêde bûn an di nava pir zehmetiya derbas bûn. Em van her du beşê hanê nirxandin ji bona wê dikin, du mêvanê me jî li gel me amade ne. Destpêkê wan nas dikin, pêre pêre jî bersiva mijarê ku maniye ser ziman ji mêvanê xwe nas dikin. Ji xwe mêvanê me yî destpêkê Beşîrê Mele Newaf, mamosteyê wêjeya Kurdî ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş. Hûn çawa ne? Sax bin, canê we sax. Gelekî spas. Mêvanê me yê duyemîn jî Ne'man Osman e, tu bi xwe jî hevserokê Fakulteya Ziman û Wêje ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş mamoste. Roj baş mamosta serçava. Hûn çawa rewşa we çi ye? Saxbê elhamdulillah. Gelekî spas dikin. Mamoste Beşîr em destpêkê ji me dest pê bikin. Doh salvegera partiyê bû û mijara me destpêkê jî bêguman derbarê vê roja hanê de bû. Heger hûn bixwazin wekî destpêk taybet ji bo vê rojê wekî destpêk tiştekî bêjin. Ji xwe nisbetî damezrandina Partiya Karkerê Kurdistan di baweriya min de em karin bêjin rojeke dîrokî bû di dîroka Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan. Yanî der encamên ku ew tekoşîna miletê Kurd zêdetirî 125 sal zêdetir çêbûyî ku miletê Kurd. Hezkiriyê ku statuyeke wî siyasî civakî çêbibe. Em tev dizanin ku dîrokeke tarî yan jî nixumandineke li ser netewa kurdî çêbû, netîca berjewendiyên dewletên mezin piştî hilweşîna Împaratoriya Osmanî çiqasî serhildanên ku çêbûn li ser asta hersî her çar perçê Kurdistanê. Di pê re li Bakurê Kurdistanê ew temirandineke çêbû. Di texmîna dewleta Tirkî Cumhuriyeta Nû ku li Çiyayê Agirî êdî ku piştî hilweşîna yan jî ketina wê serhildanê di encamên tifaqan Sovyeta berê û dewleta Îranê û Tirkan li ser tevgera Azadîxwazî ya Kurdî Çiyayê Agirî çêbû, wan texmîn kirin ku êdî careke din Kurd nema karibin serê xwe rakin. Piştî çel salî me ra kari bibêje, di wê pêvajoyê de careke di nifşekî nû, ew nifşên zanîngehan yê ku bi serkêşiya Rêzdar Ocalan û koma wî hevalên xwendekarê zanîngeha bi şêweyekî zanistî Marîfeteke ku çawa karibin li hemberî vê asîmîlasyonê û dewleteke qirker ku karibin vî miletî hewcedarî ensolîneke zanistî û marîfetê yê ew jî damezrandina Partiya Karkerê Kurdistanê bi rastiyê bibe dîroke. Dîrokeke yanî wek ku dibêjî mehwerekî esasî di dîroka Kurda de ku vê tevgerê Çiqasî berxwedanên mezin kirin û miletê Kurd karîbû ji wê mirinê û ji wê xefletê îro daxista ser şanoya cîhanê tevayî. Belê. Mamoste hûn jî bixwazin tiştekî wekî destpêk bibêjin? Belê mamosta salvegera bi partiyê em li miletê xwe tevî pîroz dikin rastî. Ev partiya şehîd e û partiya avakirinê bû jî. Rastî ez karim beyteke melayê Seydayê Cigerxwîn Di vî warî de belkî weka mînakek bê ser Partiya Karkerê Kurdistanê. Wexta dibêje bê ev welatê payedar û serbilind û bêxwedî. Sed emanet ey birader vî welatî bernedî. Tev bihişta mêrg û deşta qaz û qumrî tim di nav. Nakevî destê me carek ta bi xwînê av nedî. Bi rastî jî çiya û zozanê Kurdistanê û hem deştê wê jî bi xwîna gelek ciwanên me hatin avdan û îro bi saya xwîna wa şehîda bi saya fikr û rêbazê rêber Apo îro em di welatekî aram de diayîşin. Belê. Mamoste Beşîr em vegerin cim we. Me behsê kir me got bi xwe jî mamosteyê beşê wêjeya Kurdî ye. Ev beşê han wekî destpêk kengî cihê xwe di nava zanîngeha Rojava de girt? Ji xwe Girîngiya zanîngeha her kes dizane pê ku akademî û zanîngeh çiqasî hêmanekî bingehîn e ji bo hişmendiya civakê, ji bo zanîn û marîfetê. Yanî em karin bêjin ji akademiya Aflatûn weke bi şêweyekî zanistî akademî û zanîngeh dest pê kirinin û di baweriya me de belkî zanîngeha herî dawî di dîroka mirovahiya a nûjen de damezrandina zanîngeha Rojava bû. Ji bo vêna ew rewşên heyî em tev dijî dizanin ku rewşa Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku derfetên çêbûn yekemîn carê ku li ser asta Rojavayê Kurdistan me karîbû ew dibistanên ku perwerde bi zimanê dayikê vekiranaya. Ji bo wêna ku perwerde bi zimanê dayikê were rûniştandin hêjayî ku li pê wê re zanîngeh jî werî damezrandin. Damezrandina Zanîngeha Rojava salê 2016 de tişta ku hewcedarî wê civaka Kurdan em nabêjin ew beşên dijî ne girîng in aliyê fen û aliyê ilmî yanî wek em zimanê erebî dibêjin lê ya herî ku em hewcedarî wê nabûn aliyê zimanê kurdî bû, wêjeya kurdî bû, dîroka kurdî bû. Ji bo vêna ew ji xwe li ser esasê Zanîngeha Rojava li ser vî esasî hatiye damezrandin. Ko rejîmên peyapeyî di di damezrandina dewleta netewa Sûrî ji di salên 1923 ji piştî Lozanê ji xwe ew ew pêkhatiyên ku li Sûrî nas nekirin. Bi taybet ji xwe netewa duyemîn li Sûrî. Hêja bû ku ew damezrandina hanê li ser asaseke destûreke ku Kurd bihatana naskirin lê mixabin dîsê çewisandineke li ser netewa û çanda zimanê Kurdî çêbû. Ji bo vê Zanîngeha Rojava em karin bêjin pingaveke yekemîn bû ku ji bo vejînkirin yan jî careke din ku em li zimanê xwe vegerin di Zanîngeha Rojava de hêmanên bingehîn yek ji wana Wêjeya kurdî û zimanê kurdî bû. Ev dibê em dikevin belkî ev sala bê dikevin sala diha de ku di vê pêvajoya hanê de pingava hînbûnê bi zimanê kurdî yan jî wêjeya kurdî gelek derçûnê wê jî çêbûnin û em gelekî şehnaz in dema ku em derbasî saziyê xwe dibin ku em wan derçûyê xwe dibînin em dibînin ku Mînayê ku cotkareke yan jî bazirganeke kar û xebatekê dike berhemê xwe dixwe bi rastî cihê serbilindiyê yê. Ji xwe bêguman jî zanîngehê dinyê tev dijî temenê wan gelekî dirêj in. Yanî ji Bolonya dest pê dike di serdemên sedsala navîn de û heta ji xwe me anî ziman jî zanîngeha me jî tim û tim ew zanîngeh hewcedarî guhertin û veguhertina û nûjenkirinê ne. Em jî ne kêmî wan zanîngehan in. Sal bi sal em jî hewcedarî ezmûneyê nuh in û tecrûbeyê nuh in. Bi taybet ji bo zimanê kurdî û hînbûn, em hînbûnê rûniştînin bi zimanê kurdî li ser hemû beşan. Belê. Mamoste em tên cim we taybet ji bona fakulteya ziman û wêje. Mesela mamoste anî ser ziman got derbasî sala xwe yî diha dibe ne wisa ye mamoste ku beşê yê zimanê kurdî lingekî xwe yî esasî ye, bîngehekî xwe yî sabit e di nava zanîngeha Rojava de. Fakulteya Ziman û Wêje, ew ji kengî ve ev beşê hanê hatiye vekirin gelo ew jî ji destpêka avakirina zanîngehê ye yan di nava salê xebatê wê de? Belê mamostaya Delal, ev Fakulteya Ziman û Wêje ew xwe yek beş jê be wêjeya kurdî ye. Erê. Destpêka zanîngehê de, zanîngeh 2016 hat destpê kir, hingî Fakulteya Ziman û Wêje jî hebû. Bi rastî nav hinkî hate guhertin. Ev fakulteha dest pê kir bi wêjeya kurdî û hunerê bedew. 2019 de me beşa wergerê jî tevî kir û 2020 û 21 de me wergera erebî jî tevî kir. Niha fakulteya ziman û wêje ji çar beşa pêk tê. Wêjeya kurdî, wêjeya erebî, hunerê bedew û beşa wergerî. Beşa wergerê tê du sal bûn berî peymangeh bû. Du sal bû me kira du sal û nîv, me kira peymangeha bilind sê sal û îsal me dest pê kir ku bê ew jî bi sîstema çar sala yanî bê bi akademî ew jî. Di vir de tiştê herî taybet ser zanîngeha Rojava ku zanîngeheke Kurdî ye. Yani bi zimanê Kurdî ye. Heta minhacê xwe, pirtûkê xwe muraselat belkî gotinê min lo hinekî bi erebî bin jî em tevî dixwazin bi zimanê Kurdî bin. Bi taybetmendiya vê zanîngehê ku bingeha wê zimanê Kurdî ye. Belê. Mamoste te got çar beşê xwe hene. Yekemîn beşê wê ew zimanê Kurdî bû. Di nava salên cûr be cûr de beşên dîtir jî hatin vekirin. Û te anî ser ziman te got hin ji wan beşê hanê du sal xwendina wê bû. Hûn difikirin bikin çar sal. Gelo ew ê du sal xwendin xelas qediya çû an çawa ye? Belê mamosta. Te dît ya beşa wergerî ew du sal bûn peymangeh bû. Erê yê werger. Hineka du sal xwendin û derçûn. Hineka du sal nîv xwendin û derçûn û beşna niha sê sal jî ve qonaxa dawî ye ew jî wê derherin lê ji sala îsal ya ku xwendekarî nû hatine me formê çar sala me kiriya nîzama çar sal formê çar sala ji wer dayîne ji xwendekarê me ji îsal û pê ve wê çar sala dawimên camia yanî nîzama camia wê dawimên heta bixericin. Bixericin lîsans bi were ye. Ev êdî peymangeha bilind bi were bû û ê beriya wan nîzama du sal ew na peymangeh tenê bi were bû. Yani şehda wê ne. Lê em niha her çar beşê me her çar bûne lîsans. Lîsans dixwazin çi we hunerê bedew bê, çi wêjeya kurdî bê, çi wêjeya erebî û çi jî werger bê. Belê. Mamoste mesela sedem çi bû ku destpêkê du sal bû û paşê du sal û nîv û sê sal û niha hûn pêlan dikin ku bibe çar sal. Gelo qelsbûn hebû mesela we dît kêm e ku yek du sala tenê bixwîne yan çawa bû? Mamosta bi xwe destpêka zanîngeha Rojava gava me dest pê kir. Bêhtirê beşa du sal tenê bûn. Du sal bûn lê ser sê qonaxa bûn. Qonaxa hevînî ji me tevî dikir. Rasta lîsans jî distandin lê sê sale de weke bernameceke mukesef dane wana hevînî jî nedisekinîn. Du sal sê sale wilo me. Piştre peymangeh me dît li gor kewadirê me. Kewadirê me ku hebûn me karîbû hingê em peymangehê du sale bimeşînin. Ji ber çi bi rastî destpêka Zanîngeha Rojava heta ew gelek propaganda hebû dijî zanîngehê gelek hat got bi îtîraf dewletê pê pê nake gelek ji miletê me zarokê xwe dişiyandina cem xwendina rejîmê ev qa astengî bûn hejmar jî hindik bû bi rastî û heta kewadira jî ew Mamosta û xwe ê xwedî şehda kesî xwe bi ser cam'a de nedida, bi ser zanîngeha Rojava de nedida. Hinek ji xwe tirsan heger em îro karekî bikin sibe wê nîzam rejîm me ji dewamê me fesil dike. Ev astengî hebûn me nikarîbû bi rastî destpêkê de em gavê wilo bavêjin. Bikine çar sal. Lê projeyê zanîngeha Rojava proje ne bi rastî gelekî xurt avêtin ku Rîsala macistêr, rîsaletê macistêr, doktora îro li Zanîngeha Rojava pêk tên û em ê xwe bi xwe kewadirê xwe çêkin. Ji ber kewadirê derve ê ku alîkar bûn me re ji bo projeyê masterê ê doktora bi rastî pere gelek dixwazin. Lê heger niha tewecuha Zanîngeha Rojava çi ye? Kewadirê xwe yê hindurîn çêkê da karibê ew xwe bi xwe întilaqeke nû bidê vê zanîngeha. Yani destpêkê de tê bîra min zanîngeha Rojava sala pêşî ez di mufadelê de bûm 700 xwendekar hat. Niha hejmara xwendekarê zanîngeha Rojava gihaya 5000 xwendekar. Giştî. Bi giştî ya. Yani mufadela îsal de bêhtirî 2000 xwendekar nêzîkî 2000 xwendekar me di zanîngehê de qebûl kirine. Li vê de jî kewadirê me jî gelek çêbûne, çê ê masterê bin, ê doktora bin gelek çêbûne. Em dikarin gavê herî pêş de bidin inşallah. Belê. Kamil dosya xwe temaşe bikin û vegerin li gel we berdewam bikin mamoste. Bînerê me ji xwe dosya me gotinê pêşiya amade ye em bi hev re li wê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in, lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Em ji dosya xwe vegeriyan mijara xwe bi hev re didin berdewam kirin. Mamoste Beşîr em vegerin cuma ez wê bipirsim. Mamoste nirxandin heta yanî kêm zêde heta astekê bi giştî aniye ser ziman lê taybet ji bona beşê wêjeya Kurdî. Ev beşê hanê li gor nirxandinê te di nava hiqûqê sesalên xebatê de, di nava qonaxên çawa derbas bû, di alî meselen tevlîbûna xwendekaran, hejmara xwendekaran, zehmetiyê ku belkî heger hatine kişandin em wan hinekî nas bikin. Ji xwe bêguman tiştekî dema ku nih dikeve qada çi perwerdê bên yan qadê civakî bi siyasî bên hinekî guman li ser heye. Bi taybet ji bo rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ku em di pêvajoya şoreşa nozê Tîrmehê û rewşên heyî li ser asta Sûrî bi giştî û dualîzm hebû. Gomamek mezin li ser paşeroja civakê hebû evana tev dibûn tehediyat û alozî û astengiyên ji bo tevlîbûna çi ji aliyê perwerdê bi zimanê Kurdî di dibistana de çi ji bo zanîngehê. Yanî xwendekarên pêşî ê min ev dibin hesalê min ku ez li zanîngehê min. Xwendekarê pêşî ê ku hatin bi rastî cihê şehnaziyê bûn û komên ku ewil hat ê yekemîn hatin ên dildar û hezkiriyê zimanên kurdî bûn û pirê wan derçûyên zanîngeha yê dewletê bûn. Ewana mero karibê ji hêmana yekemîn bû dibe dîroka damezrandina vê zanîngehê. Hêdî hêdî heta ku hinekî rûnişt yanî ew jî aliyê wê reklam û propagandê wê çêbûn jî lê dîsa jî li hemberî vê tehediyatên mezin hebûn. Ji xwe em tev dizanin ku aliyê me yî wêje û zimanê kurdî û derfet tune bû ku em karibin herin zanîngeha em Bawernameyên zanîngehê ji beşên zimanê kurdî tu devera tune bû. Dibe ku li Ewropa li aliyê li Fransa wan dera ew akademî me akademî hebûn. Yanî kesê ku derbasî vê vî beşî jî bûn bi taybet ê têkildarî aliyê zimannasî û dayîna zimên ewana tev dijî wek ku tu bêjî ê ji xwe ber xwe hîn bûbûn. Mamosteyên ku dîroka wan e yan jî bêjin xeleka Seydayê Cigerxwîn û Seydayê Tîrêj û Pal û evana bandoreke li me hatibû kirin ku em hezkiriyê vî zimanî bûn. Em jî bê tecrûbe û bê ezmûne bûn bi rastî em derbasî zanîngehê bibin zanîngehe giranê yanî tedrîsa wê yan jî hînbûna wê ne mîna perwerdeyê ku em herin xuleya çêkin. Ji bo vêna ew ezmûne ew jî xibreta me yî ku em karibin Wan mamoz wan xwendekara têr bikin ji bo wilo barekî giran li ser wan mamosteyê destpêkê hebû jî. Ji xwe ew astengiyên ku çêbûn yek ji wana ku ew aliyê menî pisporî kêm bûn. Di do ew çavkaniyên ku em lê bigerin ji bo ku em semînera çêkin yan jî ji bo ku em ew pirtûkên ku em li wan vegerin em karibin bikin muhadere û semînerên ku em bidin wan xwendekara gelekî kêm bûn ji bo min we taybet ez materyala şano min dida. Şano bi zimanê kurdî ew materyalê wê tune ne. Ew ji bo min gelekî zehmet bû ku ez vegerim zimanê erebî û van masadira û çavkaniyên ê ji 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 Yûnanê dest pê kiriyê û ez wan wergerînim. Bi rastî zehmetiyeke me kişand heya me karîbûn em wan bidin ser hevdû û bikin mal bikin samanekî ji bo xwendekara. Wekî dê aliyê têgeha de bi taybet ji bo kurdî têgeh gelekî zehmet in ji bo me. Ew têgehên zanistî yanî ne tenê ji bo aliyê wêjê hemû aliyan ji bo me têgeh heta îro jî astengiyek e. Hem jî ji bo zimanê kurdî qamûseke, ferhengeke giştî tunebûna wê na. Her beşekî jî ji xwe em dizanin ferhengê wan î taybet hene. Heta roja îro em wê êşê dikişînin. Yanî aliyê dijî Tunebûna naskirinekê, îtîrafekê bi zanîngeha me û yan jî bi zimanê kurdî ev jî dibê dualîzmê di nava civakê de çêdike. Yanî xem xemekê çêdike xelk bibêjin ka wê siberoja van zarokê me wê çawa bibin hema vayê zanîngeh xelas kirin wê bi ku diherin kes me nas dike li Ewropa yan jî li hundir di li Şama û Heleba wê ev zarokana ev şehadetên qebûlkirin nayê qebûlkirin. Ev tev dijî dibin astengî. Wekê dî jî yanî aliyê astengiyên civakî, siyasî, derûnî jî em tevdî vêna dizanin ew tehediyatên gelekî êşdar bûn. Tunebûna aramî û istiqrarê li deverê, hîsara ku em tê de nin, ew ji xwe ku em ji zimanekî derbasî zimanekî dibûn yanî ji zimanên erebî, ji çanda erebî em derbasî zimanê kurdî bibin, ew gava hanê, pingava hanê gelekî zehmet e. Di pêvajoya 75 sala de civaka Kurd û miletê Kurd bi zimanê Erebî dixwîne û dinivîsîne. Seqafet û çanda me tev dijî bi zimanê Erebî. Ji bo ku dikaribe vê pingava hanê gavekê wiha bavêje ew gelekî zehmet e. Ji xwe qerara wêna biryara ku sendina ku perwerde bi zimanê Kurdî yan jî zanîngeh bi zimanê Kurdî bi rastî gaveke dîrokî û gelekî wêrek bû. Ji bo wêna gelekî kesên ku ev biryar sendin bi rastî cihê hurmetê ne ku mero bejna xwe li ber wana bitewîne. 14 sal eva çêbû bingeheke pingaveke ji bo zimanê kurdî hem li dibistana û hem jî li zanîngeha rûnişt. Evaya jî ji bo ku li aliyê siyasî gelekî Nerînên ne baş û mixabin ku ji layê çermê me geleke êş êş me kişand ku ku digotin ne wexta menahicê kurdî ye, ne wexta zanîngehê ye, heta rejîm bikeve em ê em ê karibin van mesela çareser bikin û ev isbat bû ku biriya xwendina wan kesên ku wiha îdia dikirin xwendina wan a şaş bû ku îro em di vê rewşa hanê di ku heger ev bingeh me dananîbaya. Me ev pingav çênekiraya dibû ku kesî guh nedaya me û nebû gotanaya ka ev em ê çi bidin we hûn tu zimanê we tinê. Yek jê tehediyatên wê ku me gotin yek jê ew jî ka kêmbûna kewadira bû bi rastî. Ne ser tenê aliyê zimanê kurdî wek bi giştî hicre yanî ew Penaberiya ku kesên zana û pispor û mamosteyên ku enkûv bûn ku karîbana di şeş meha de xwînî zimanê kurdî bibana û derbasî dibistana û û zanîngeha bibana di baweriya min de wê îro asta me yî zanistî û marîfetê wê bêtir bilind baya û ji xwe ew em hîsarê jî amborkaya ku li ser Rojavayê Kurdistan û şerê drona û ji roje dagirkirina serê kaniyê û û Efrînê û Girê Spî evana tev dijî atmosferên neyênî ji bo saykolojiyê aliyê derûnî bi civakê re çêkirin. Lê dîsa jî ji berxwedana ku çêbû, tekoşîna ku çêbû li hemberî DAIŞ û ketina hilweşîna paytexta ewanî Reqa evana tev bûn hêmanên şehnaziyê û serbilindayê ku ji bo civakê kesê têkildarî zanistê û marîfetê Ku digotin zimanê dayikê em ê perwerdê bisînin, evana ji bo wan bûn hêmanên wêrekiyê ku şehnazî li cem wan çêbû, nav û dengên Kurda li ser asta navnetewî çêbû, evaya bû çi? Bû weke çavekî ku li aliyê Rojavayê Kurdistanê bandora xwe jî di baweriya min de hinekî pênasîn çêdibe ji derve ku ev hêmanê bingehîn yan jî esasî bû Ji bo ku perwerde jî li pêş keve. Belê. Mamoste em werin cim we ez wê pirsim piştî hilweşîna rejîma Baas. Û te dî mamoste kerem kir got her kesî digot ne wexte ne wexte bila hilweşe paşê em gavên wisa biavêjin. Hilweşiya û çû. We tevlîbûna xwendekaran çawa dîtin? Ew girêdana ku soz ji wan kesayetê han dihate danîn digot gotin piştî hilweşînê êdî baş em ê lê vegerin û xwe lê yan jî lê xwedî derkevin. We ew yeka hanê dît. Tevlîbûna xwendekaran çawa bû? Hezkirina malbatê û piştgiriya malbatê ji bo gavê ku zanîngeh diavêje çawa bû? Belê mamosta Delal bi rastî miletê me ê xwedî biryar bû. Ê biryara xwe dabû ku bi zimanê kurdî bixwînî. Ji wê biryara xwe nehate xwar û û de berdewam kir heta ku rejîm jî rixweha û çû. Bi rastî ew biryara we biryareke serkeftî bû. Lê em miletê me yî êgo digo na em bi zimanê xwe naxwênin yan jî ti îtiraf pê ez behwerim bêhtirê wan nake îro bi weka cegerxwîn dibêje hate tilhê xwe bigez. Ji ber çi mamosta sala îsal de dîsa ez di mufadelê de bûm rastî. Bi seda ji ê rejîmê jî dihatin û Nego ez taban hemû xwendekarê me ne zarokê min bes hinek bilûbilûb jî dihatin digo ka me zanîngeha Rojava de pêk bîn bi bisecilên tomar bikin. Bi rastî gava go weke mamosta jî gotî gava zanîngeh ava gaveke gelekî pîroz bû û serkeftî bû jî. Ez ê mînakekê bêjim bi çilo behweriya milet jî heta behweriya milet jî çilo wê bi saziyekê ê bi zanîngehekê ê gava berhemê bibînî. Be beriya pêlekê heyvekî di heyv û nîvekî Yekîniya Ewropî û rejîma Sûriyan û mu'temerek çêkirin. Ê wergêrê ku xwestin du wergêr zanîngeha Rojava xwestin di Îngilîzî Kurdî de. Bi rastî heta Yekîniya Ewropî spasiyek taybet ji war şiyand û kesê hazir jî ji Kurdê me mabûna ecêbmayî digot me behwer nedikir kes ne wergêr wilo zane di nav her du zimane de hebin. Behweriya milet wê bi çi kengî bi saziyê wexta berhemên va saziya bîn û ême dijim bêhtirê xwendekarê Got cem zanîngeha Rojava derçin serkeftî ne tenê belkî pênc şeş meh ji war dibin hinek tedrîb da karibin şixulê xwe kamil bikin û li gor asteka bilind jî bikin. Belê mamosta. Ya dî weke mamosta yek ji wêjeya kurdî niha wexta me dest pê kir. Destpêkê de mamosta ti jêderê me nebûn. Belê. Bi rastî ne weka zimanê erebî. Zimanê erebî bi bi hezara hene. Zimanê îngilîzî wexta me vekir bi hezara hene. Hunerê bedew bi jêderê zehf in. Ê kurdî nebûn bi carekê re. Ji bo we me nikarîbû heta em mulqa fêde jî başûrê Kurdistanê bikin. Ji ber zimanê got din zimanê soranî ye û ême zaravê got din soranî ye. Ême zaravê me kurmancî bû. Ji bo wilo zanîngehê dît ku dest bi wergerandina materyala bikî. Niha bêhtirê materyalê xwe em diwergerîne zimanê kurdî. Ev jî gavek gelekî bi rastî zehmet bû jî pîroz e jî. Belê. Mamoste ez ê vê pirsê ji te bikim, ji ber ku bi rastî em nêzîkî bi dawîkirina bernama xwe tên. Her kes niha vê pirsê dike, dibêje wê zanîngeha Rojava di nava Sûriyeya nû de wê ber bi çi ve here? Hûn dikarin çawa ji me vê binirxînin? Ji xwe yanî Sûriya nû hîn ew çarçova wê na niha ber çavê ji ber ku ji xwe mixabin hêviya xelkê ku piştî hilweşîna rejîma diktator rewşeke li gor hêviyên milet bihata damezrandin destûreke guncawî van gorî û qurbanên ku miletekî di pêvajoya 14 salan de da penaberî û êş û kuştin û qetil'am. Lê mexabin yanî eksî yanî va jî hêviyên xelkê çêbûn. Bi hatina HTŞ'ê em nerin du gav bi paş de bûn. Bi taybet aliyê zanistê de, di aliyê zanîngeha û dibistana de em bi hêvî bûn ku ew tiştên ku lewazî û kêmaniyê ku di zanîngeha serdema dewleta netewî a Baas de bihatana guhertin ber bi dewleteke zanistî bi marîfetik demokrasî bihata danîn û naskirina hemû pêkhatiyan lê mexabin em dinerin heman dixwazin me vegerînin wan xal xanokê berê murebbe'ê ewil û hîn belkî jî xirabtir tehediyatên ku îro li hemberî zanîngehê Sûrî tên di baweriya min de gelekî êşdar in ji xwe rewşên aliyê madî rewşên aliyê ewlekarî berê xwendekaran ber bi cihekî div didin. Xwendekar êdî dixwazin ku berê xwe bidin cîkê di ku karibin pê jiyana xwe, pêdiviyên xwe berdewam bikin. Hem jî aliyekî gelekî tirsnak e ku di hundirê zanîngeha de ew sorkirineke aliyê taîfî û sorkirineke aliyê xîtab û zimanê zikreşî û kerahiyetê îro li pêş e. Ji xwe di qetil'amên ku li Perav çêbûn aliyê Laziqiyê û Siwêdiyê û Kurd jî di nav wan de ku îro li wan zanîngehên Helebê ê ku di bin destê HTŞ'ê de ku ew xwendekarên ku bi di bin bandora Ehl-i Sinne û Cema'a de ne ku zikreşî û çavreşiyê davêjin wan ciwanan wan xortana ev dibin sedemên ku aloziyên mezin ku berê xorta û xwendekaran êdî kes nema wê her wan zanîngeha. Ji bo vê na heger ev rewş bi vî awayî bê ji xwe Rojavayê Kurdistanê û Zanîngeha Rojava û hersî zanîngehê wê a Efrînê û Reqa û a Rojava li Qamişlo ew hinekî rûniştî yanî aliyê xwe nî menahica dê aliyê xwe nî yanî sereke ev ev nimûneyeke baş e. Lê ku heger sibehê naskirineke çêbibe Di baweriya min de ew xweseriya van zanîngeha ji aliyên fikrên xwe nî demokratî de, ji aliyê qebûlkirina hemû pêkhatiyan de evana wê di çarçova stratîjiya rêveberiya xweser de bê ku ew em tev dijî xelk bihêvînin ew weke entegre çêbibe yanî ew îndîmaca ku çêbibe divê ew nasnama van zanîngeha parastî bê ne ku ew jî îndîmac bibe têkeve bin Bin hêmanê sîwana wana ew ji xwe re çi didin ew pirsgirêk aliyê wana ye. Lê ji bo me ez dibêjim wê rêveberiya xweserî yan jî ew kesê mufawid wan muzekerata dikin bêguman wê aliyê perwerdê jî û aliyê zanîngeha bê wek xweseriyeke wê nayî aliyê nasnameyê de parastî be. Belê. Digihêjin dawiya bernameya xwe bêguman gelekî spas dikin. Destpêkê ji bo beşdariya we. Spas xweş. Gelekî spas ji bo hemû nirxandin û axaftinên we.